Ka bêje min vî leşê lawaz be tu dê çend şey xwe ragirî? Belê pa em çi bikeyn? Eşkencedanê mifa tê de nîne. Anku ya pêtiviye tu bo me biaxivî û me çi vêt bo me bêjî yan jî pêtiviye tu bimirî. Ew kes ev tenê ji mirinê ditirsin. Yên mirinê bi dûmahiya rêka xwe dizanin. Li demekî de bo min mirin ji nî destpêkek e. Belê pa berî tu berev vê rêkê ve biçî, dê navê çend kesan bo me vêjî. Tu bawer nakey? Eger te vê dê mercanê keyn. Mercanê bikeyn? Guman tê de nîne tu dê şikestinê înî. Belê pa ez ê piştrast im ku ez dê bi ser kevim. Ka were hêve. Ez çêm gelek bi zanahî te neçar bikim ku min zêtir bigehîniye hîviya min û ji vê zîndana tarî û nexweş rizgar bikey. Bi tenê ez dê çêm te neçar kem ku tu nike biaxivî Edûnya. Û her wesa dê çêm te neçar bikem qurbanîdanê bi xwedayên Roma bidey. Nexêr. Ya Xwedê harîkariya me bike. Hawar e, hawar e. Ya Xwedayê mezin tu harîkariya wî bikey. Hawar e Xwedê. Baş e ez jî amade me qurbaniyê bidim. Belê ba nebû xwedawendên hewe. Belkî bi tenê ez jî amade me bo Xwedayê mezin qurbaniyê bidim. Ya Xwedayê mezin tu alîkariyayî bike. Ya Xwedê tu hewarayî bihê. Ya Xwedayê mezin tu alîkariyayî bike. Ya Xwedê tu hewarayî bihê. Ya Xwedayê Xwedayê mezin ê hewara me. Ya Xwedê tu alîkar bî. Ya Xwedê. Avê bîne. Çend ya şirîn e. Ka bêje çi ya şirîn e? Li wî demê mirov bişêt jiyanê bi silametî temam biketin. Û ya gelek ji wê jî şirîntir demê mirin dihêt û û mirov bîr û bawerên xwe bi çi tiştên dîn neguherîtin. Dirêjiyê pê bidam rêzdar. Nexêr, dît ew bimirît. Ma ev e tu ji asinî çêbûye zelam.